Sedsaliya bajarê Qamişlo vejînin ji nû re, hinek ronî bidin ser Qamişlo wek bajar, ser pêkhatê wêna, ser xweşikbûna Qamişloka evînê. Faris Osman ev semînara hanê ser cihûê Qamişlo bi boneya derbaskirina 100 salî ser avakirina Qamişlo me xwest em pêkhatê Qamişlo ê ku ev bajar ava kirin bi bîr bînin. Heger Siryan bin, heger Kurd bin, Ereb bin. Îro me xwest em ser cihwa bisekinin. Cihûk em ê binerin kî ne, ji ku hatin, çi rol û bandora wan di vî bajarî de hebûn, çima yek ji wan me pêkhatê sereke ku Qamişlo ava kirin, îro li vê de tune ne. Mijar ev e û ez pêvî min ku em karibin heqê vê mijarê bidinê spas.